Ji xwe ku dizanin zincîrek dûdirêj PYD û çekdarê xwe di karê xerabiyê de berdewam in di Kurdistana Sûriyê de. Do saet piştî nîro saet di do nîv de nêzîkî ro êrîşî ofîsa Partiya Yekîtî kiribûn. Di hundirê ofîsê de radya Amûda FM di hundirê ofîsê de ye. Bi bahaneya radyo hatin ofîs girtine. Û di hundirê çar endamê Radya Amûdê FM jî amade bûn di wê wextehanê de ew her çar kesana destgîr kirin girtin. Piştî sê saeta ew xortana keç û xort hatin berdan. Lê heta ana ofîsa ofîs hatiye girtin û kilît kirine ji aliyê wan ve. Em jî dibêjin wek Partiya Yekîtî û wek hevalê ku di radyo de kar dikin em ê berdewam bin di kar û xebata xwe de. Me temenekî dirêj jiyana xwe û xebata xwe de me kar kiriye û me her û her berdewam bike di vê dikê. Lê cihê mixabiniyê carna mero dikeve metal nade. Got çawa Erdogan li Bakurê Kurdistan ragihandinê digire îro PYD jî li Kurdistana Sûrî ragihandinê digire û destê xwe datîne ser devê xelkê. Hûn tev dizanin ku evaya eqliya partiyek totalîtar e, raya ti kesî qebûl nake ji xwe pê ve. Lê em jî dibêjin wek Encumena Niştimanî Kurd, wek Partiya Yekîtî Kurd em ê her berdewam bin di xebata xwe de û daxwaza miletê xwe û mafê miletê xwe de. Û ti kes nikare me rawestîn, ne îro, ne sibe û ne deh roj din jî.